Kerîm El-Zend awazdaner û profesorê muzîkê ye li Zanîngeha Rice li Houston. Ew wextê xwe bara pitir li ser piyanoyê û danana awaz nîdiborînit. Her çende ofîsa wî ji tirs û lerza şerî dîr e, lê serhatî li Iraqê diqewimin her wekû li vê rê dibin. Bavê Kerîm Zend Iraqî ye û dêka wî ji wîlayeta Minnesota Amerîkî ye. Ew çi caran neçûye Iraqê. Lê bi rêka e-mailê li gel pismamekê xwe peywendî hebû heta ku pismam wî hatiye revandin û kuştin. Di rastî de wê serhatiye egera xwe li ser min hebû, bo min pêdivî ye bi muzîkê bersivê bidim. Û ez bawer dikim muzîk baştirîn bersiv e. Her wisa wêneyê destê hunermend Francisco Goyayê seda 19 ku li ser wêranê şerî çêkiribûn, li jêr navê Disaster of War demên Napoleonî Îspanya dagir kirî, wan wêna eger kiribû ser Zend. Ew karekî gelek xemgîn e, eger tu hizra xwe li ser danî. Ez Zend dibêjit gelek caran karê Goya demê lêdana parçeka muzîkê tête nîşadan. Dibêjit Goya tirs û lerza şerî pitir nîşa den ji raportê deng û basan ku ji Iraqê tên. Ez çi cudahiya nabînim li navbera ewa li ser erdê çêdibit li gel ewa li kes û karê xwe yan ji deng û basa dibihîzim. Ew serhatiye gelek nexweş bûn û eger em hizra serhatiyên berî niha bikin li dîrokê de gelek cara eva henî yê çêbûy. Zend dibêjit ew berdewam di hizra xwe de awaza datnit berî ku nota binivîsitin. Gelek tişt rê didin û hindek ji wan a xewnê rojê ne. Hizirkirina aştiyê ya her çi nebit bi têbînî ya binvîsin. Bi dîtina Zend awaz û muzîk rêkeke bo diyarkirina gelek hestên mirovî yê xweş û nexweş. Bînerê hêja ev raporta ji Dengê Amerîka hate belavkirin.